Her kezî zerek, simbêl sorek li bendê ye. Dibêjin Mîrê Hekarî êla xwe daye hev da ku êrîşî êla Botan bike. Xortek lawê pîrekê bû, bavê wî tune bû. Ew jî kara xwe kir da ku herê li ser êla Botan. Diya wî jê pirsî û got, Kurê min, tê bi ku ve herê? Xort lê vegerand û got, Mîrê me wê êrîşî êla Botan bike û ez ê jî qîzekê ji qîzên Botan ji xwe re bînim. Diya wî got, Kurê min, her kezî zerek, simbêl sorek li bendê ye. Keçê xelkê neberdayîne. Xort biya diya xwe nekir û çû. Piştî êrîşî êla Botan kirin lê mixabin di şer de şikestin û êla Hekariya ji meydanê reviyan. Ew xort di destê yekî girs û bi qelafet û simbêlsor de hêsîr bû. Dema ew xort danî erdê ku wî bi xencerê şerjêke, xort di ser xwe nêrî dît ku simbêlê wî sor e. Ahînîk ji dilê wî hat û got, Ax dayê min biya te nekir. Mêrik jê pirsî û got, Kuro, ma diya te çi ji te re gotiye? Xort got, Diya min got, Kurê min neçe ji bo gumanên xwe, qîzê xelkê ne li çolan e, her kezî zerek, simbêl sorek li bendê ye. Dema xort ev tişt gotin, mêrik xencer li ser stûyê wê rakir û gotê de, Dara be ser xwe, min te daye xatirê peyva diya te. Vêca her kezî zerek, simbêl sorek li bendê ye û keçê xelkê ne li çolan e. Heger hevalekî te yî simbêl sor hebê, ji bîr neke tu wî bênê vêdê hûn beşdarî kanala min ya Facebook û YouTubeê bibin. Silav û rêz hûn bibînin di kêf û xweşiyê de.